Desteya Hawîrdorê ya Herêma Cezîrê 1200 darên merxê li gundê Navkurê yê Qamişloyê çandin. Desteya Hawîrdorê ya Herêma Cezîrê Şaredariya Gel a Qamişlo û rêxistinên civaka sivîl 25 26ê Mijdarê pêngaveke ji bo çandina 1200 darên merxê li gundê Navkurê yê Qamişloyê da destpêkirin. Pêngav dê çar rojan dewam bike. Xwendekarên Zanîngeha Rojava jî destek dan vê pêngavê. Bi vê însiyatîfê re hejmara darên li gundê Navkurê heta niha hatine çandin gihişte 4700 darî. Li gorî berpirsên pêngavê ev xebat di çarçoveya projeyekê de ye ku cihê çopê an ku rotko dihate naskirin veguherînin daristanekê. Ma girîngî danî ku min dara li vê derê deynin ji ber şîkayet gelekî ji gundê Navkurê hatin ji ber ev der cihê çopê bû berî gelek nexweşî dihat çûn milet milet jê aciz bû ji bêhna wê em li vê hemlê re bûn ji xwe ev heye saleke kar tê kirin li vê derê berî niha dora 3000 dar hatiye çandin ji xwe munezeme jî dora 1200 darî ê dê weke em li vê derê deynin. Ev dar piştî çend sala ê mezin bin yanî ê fêkiyê fêkî jî yanî ê fêkiyê wa jî ê werê jê kirin ji ber dar gelek yanî hê jî kar tê serê kirin ji ber mesahetê gelkî mezin e û em em hêviyê me hene yanî em jî kar dikin ku em dara hê cûreyê wan ê bêhtir em deynin ji bo feydeyê li milet jî bibe.